خراسانا باکوری پارێزگەهێکە پرانیا خەڵکی وێ کوردن لێ نە ڕۆژهەڵاتی کوردستانەیە. خەڵکی وێ ji ڕۆژهەڵاتی کوردستانê ji deverên makû xۆی û salmasê hatine. Xurasana Bakurî û bi taybetî gundên wê di dansalên cuda de rastî gelek pirsgirêkan tê. Pirsgirêka avê pirsa herî sereke ye ku nêzîkî 200 gundan li Xurasana Bakurî rastî wê hatine. Ne ji bo karê çandiniyê, lê ji bo vexwarinê jî gundiyên Kurd ên Xurasana Bakurî rastî krîza avê tên. Hemîd Roşenrewan rêveberê saziya ava gundan li parêzgeha Xurasana Bakurî ragihandiye ku wan îsal ji 100 gundan re ava bi tankeran dabîn kiriye. Lê gundî ji pirsgirêka bêaviyê dinalînin û dibêjin pêwîst e zêdetir giringî bi deverên Kurdan yên Xurasana Bakurî bêdayîn. Di hember de Roşenrewan dibêje gund gelekî dûrî hevin û ew ji bo xizmatguzariya wan gundan rastî krîzan tên. Bîrên ku heya niha jî hatine kolan hejmara wan 452 bîrin lê ew jî nikarin bersiva pêwîstiyên xelkê bidin. Ji bilî krîza avê li gundên biçûk pirsgirêka dibistanan jî heye. Gelek gundiyên Kurd heya niha ji ber wan krîzan berên xwe dane bajarên Xurasana Bakurî. Ew dibêjin xerciyên ku li mizgeftan tên kirin eger bi qasî nîva wê ji bo pêşxistina deveran bûya wê demê ew rastî krîzan nedihatin û kocberî bajaran nedibûn. Kurdên Xurasana Bakurî ku li gora hin çavkaniyan hejmara wan zêdetirî milyonek kesan e bi xwe re tevahiya çandên Kurdistanê birine wir û li hin cihan jî gundan bi awayê masûle yan pêlekanî ava dikin ku ew jî taybetmendiya gundên Kurdan e. Eskender Ceferî, Rûdaw.